هبو نبو زمانك دما دنيا جهف دور لولاتك شوانك جبزنين خد كذا جماني دبي أفتشي سكنو تبات بوانا كذا وقاس بزانة بهر دري وهلد باركن ده بايوان دبي نكو دبو زمان خال بوليه دارك إذا عالن وفيكيه ويدخون دكاين ويروجي بخير أوان بزنان وإيرو ديسا بخير أوان أملفي فستيفالينا قهوة بحصد صالن ببينا خو و طعم خو مالك وارك كسك نمايك خو بينك هاندية بخوارنك أوقاسي تايبت بوكو بالصدي صالان لعربيستان و حبشيستان وك رازك بيروز هاد باراستن تاكو عطارك بزرين ويد تورين خودا جسر بشتا هشتران درباسي أناطولياي و أوروباي و جورجي لدنياي بلابو إيرو دوي بمعنيا صحبتك و دوي صبهش بوي شياربوني آنجي بشف جبوي شيارمايني بچه آوائی جی دلی و ببجه بلا ببجه محموان به هفره ویکریه دوامین تشتال دنیای که هری زیده تفروتن پشتی نفتی. Temel prensipler var. جبو شکرنا قهوه چند خالین سرکه هنک و دما بین پیکانین قهوه که خوش درد که هولی. بری هر تشتی جزوا و دوی بنویج دوی و فرستر به. رجاء قهوه و آوه دوی هفدو باش بگره. هلبت افدکاره لگور طعم دوی و بگوهره. لگل و دما شکرنا قهوه سر ایگرجی گرینگه. تدید بیشن دوی هیدی به. لبل بذي هاوي قهوه ود كارت تعلب به گر هون قهوه که تهذب کارتینن دوی قهوه سر ایگر نکله شخو بری کلی کف دده و دویش سر ایگر بهلانین وکیدن قهوه شوطه پشتی که فنجان خوشی آماده کر و دوی اوجی پرسلم به و بمن بنه و فره به و باشتر به توی پرچه ایک شیرانی خورمه یان تشتکیدن هندکارن قهوه خو پیشکش بکن hak ediyorsunuz. Acının yanında tatlı yenir derler. Vega gotunek heye, dibêjin gel tiştê tehl, tê xwarin tiştê şêrîn. Ji bo ku însan hinekî pê tama devê xwe şêrîn bikin. Li ba qehweyê jî perçeyek li qûm divê. Herkes û tama devê xwe ye helbet. Lewma gelek cûreyên li qûman hene. Ji bindeq, fıstık, guz û bi îvan heta bi gul û zencefîlan sîv du jûre li qûm hene. 32 çeşit lokum var. makinesinin başındayım. Görmüş olduğunuz ev aşeki satsaliye asas. Le dema digije serdema me ve dughara tişteki bir rengi. Ev mina spore ki jboy xanmen ku dixwazin forma xwe biparêzin. Em li bikin qehwê davî jin vir bi ajotinê dihêrin. Li vê derêjî rast hevalê min ji bo me qehweyê amade dike. Arkadaşlarım bizler için kahve hazırlıyor. Ji cezweyên sertifîkê heta bi makîneyên profesyonel, çi bi awayê adetî û çi bi awayê modern bi dehan cûreyên çêkirina qehwê li festîvalên bi vê rengî ciyê xwe digirin. Mirov êdî hînî tiştekî bûne wek mînak di nava rojê de bi taybetî dema konserek an jî organîzasyonek hebe tu ha hest pê dikî ku timî divê tu tiştekî vexwî. Ez an latte vedixwim an jî espresso vedixwim. Lêbelê dema ez li ser karim an jî li malim nîvro piştî firavînê dilê min diçe qehweyeke tirk. Em bêhtir li van festîvalên qehweyan dikarin bi ser tamên nû vebin. Wekî din gava em diçin Starbucks an dereke din hingî qerebalix e indî wext namîne ku tu tiştekî nû biceribînî. Lê li vê derê tu bi dilê xwe dikarî hemû tiştî biceribînî. Çay demlerdilerdi, çaycılar kahvelerde. Çawar çayxaneyekî hosteyekî çay heye, em ango barîsta jî hosteyên qehweyan in.
ئەم وەک باریستا پەروەردەهەیەکێ دبێنن سەر چێکردنا قەحوەیە وارێ قەحوەیە هێراندناوێ چێکردناوێ و هەروەکی دن تشتە هەری گرن ئەسپراسۆیە ئانگۆ بنگەهاوێ لەسەر قەدەحەکە بچووک مینە ئەو ژێش 7 گرام قەحوەیە پێکتێ بڤێ ئەسپرەسۆیە ئێدە هون گۆر داخوازە کەسان تشتان لێ زێدە بکەن ئانگۆ gelek جوورەیان قەحوێ هەنە لەبێلێ بنگەهاوان یەکە te divê sade vexwin an Amerîkano ku av lê tê zêdekirin an latte ku şîr lê tê zêdekirin lê cappuccino çawa tê çêkirin dîsa li espressoyê hinek şîr û kremer şîr ev jî bi vî hawî diçe Çeşitler halinde yapılır. Bunlara kahve çeyreklerinden Mira çawa çê dibe em radihêjin navka qehwê û wê sor dikin. Dore em bi mîrkutê hesinî dikutin. Li du wê em wê dikelînin û qehwe û avê ji hev cihê dikin û çend carên din dikelînin dîsa heta tê ser cêja xwe. Mira yanî te'le. Ev qehwe li rihayê bêhtir di hewariyan de, di dawetan de, di dema cejnan de piştî xwarinan tê pêşkêş kirin. Tê gotin ku ji bo êşa serî û piştîkê jî baş e. Dema şeveqê li xurînî tê ve xwarin, kesê vedixwe zû tê ser hemda xwe. zinde oluyorsunuz. Kahve havyarı diye isimlendirdiğimiz ürün ez dixwazim qala xewyara qehwê bikim ev xewyar li gel espressoyeke xwerû û giyekî taybet yê bi navê alcînî heye ku ji wan pêk tê tevî şekir em wan li hev dixin formûleke taybet piştî ku me wî kir em wê dihûngivînin aveke bi xwe a taybet dîsa û çawa dihûngive wê avê dora wê dibe jel û qehwe ve dikişe hundirê wê yanî ji bîlî ve xwarinê bi vî hawê espresso ve diguhere şêweyekî xwarinê jî Belê mîna müdaxeleyeke kimyewî dixuye lê belê dawiya dawî ev şikir û giyayekî pêk tê yanî li ser bîr û baweriya we dimîne bêçiqas kimyewiye an newhaye denmez. Bu da sizin takdiriniz. Ne bizim ne şivan, ne kavraş ne paşa, ne derviş ne berduş, ne gundi ne bazar. Vedver gundeki birçok Kurdistan'ı bin, vedver ser Şanzelize li kafeteryaya kebin. Behna kahve ah sahrawi, serina mine kul berfana tawiye. Em jî hêvîdarin ku bi qedrê xwe yê 40 salî her demeke we di bîna xweş a qehwê derbas bibe.